Navê min Sultanê û navê bavê min Mehmûdê. Ez başqa navê kalkê xwe Ehmedo yê, navê pîrka me Seyrê yê, navê ciya me Emînê yê. Werhasilî em zarok bû, mala me li çiyê bû. Em daketin beriyê. Em daketin beriyê wek qederê em ha em wanî ko bûn ca me rehmet kir. Di xwe û birak em ca xwe man. Birakê me biçûçik bû nedimeşiya awirê biçûçik bû. Û werhasilî em mesela bê dê mezin bûn. Wexta mezin bû bê qismetê me hat cem vê malê. Piştî qismetê me hat cem vê malê û pê vê nêzîka du salê me qediya ê Hecî Evdirehman çêbû bavê wan nesax ket. Piştî nesaxbûnê bawer bike pirî kişand û hew ez tenê bûm zarokê me hûrik bûn. Werhasilî me ber halê xwe dinya diqedê me ber halê xwe da. Piştî ku wele em ê herin em ê herin Qiziltepe em got çima em ê herin xaniyê me ye em ser avê ne em ser çemê Zirganê bûn got em ser avê ne em ê çima herin got Xwedê hema dilê me heye û ez herim te dî qezê û werê welhasilî em û mala tiyê me em cîranê hev bûn. Got anha zarokê min jî biçûk in ê wan jî biçûk in got belkî zarok mezin bibe dibik li hev nekin. Û hem anesê em ê ji xweşiya xwe herin. Em hatin vê deraya mehela senayiyê me xanî ji xwe re lê kir û em ketinê du mehê me tê em du meha tê diman bavê wan rehmet kir. Ber berxika bûn, ber karika bûn, ciya me tune bû, hevkî me eziyet dî rastî, rehma Xwedê li wan bê. Ê de me rê çer bikira, me re mesela cîranek me hebû digot aqilê zaroka heva mezin nedibûn. Me re zarok in, me re bê çi tade me re bêjî me re tedî derbas dike. Werhasilî em bi wî hawî mezin bûn. Xwedê em ber berxika bûn, ber karika bûn, wew şixulê tedî wê çax werê bû. Meselen lek meka dilîst yanî ev yanî ev hebû, tiştê vana hebûn. Suxrak bi me dibû me dikir, ak bi me nedibû me nizanîbû. Îsanê zarok tedî hew zanebûna wan ew ê. Werhasilî Werê yanî zarokbûna me ev ev tedî tiştêk mesela tê bîra me ca me tune bû bavê me hebû jin bava me hebû em cem wan hema bavê me pir îsanekî pir îsanekî baş bû pirî ji me hez dikir bela qe diya me tune bû pirî ji me hez dikir. Xwedê tune bûn, dema mesel bavê wan nesax bû bê Hevkek erdê me hebû em pê îdare dibûn. Nikarîbû kar bikira ya nikarîbû tiştek bikira zarok jî hûrik bûn. Meza ê mesel biçûk bûn wê çi karî bikin mesel yanî were. Piştî hevkî mezin bû tedî min şer got hevkî mezin bû em hatin bê diraya me xanî ji xwe çêkir. Mele ber halê xwe dida ew jî mele xaniştina tedî kes nawe xwe axirê meletî qezenc kir. Evanê dî jî wer hasilî hema Werê. Ê bawer bike danê wextê gem zarok û gem çûn gund Zorava Qesirceranî. Em çûn wê dera ya piştî wî hawî wan salana zat nehat. Em çûn Wêranşar. Ji Wêranşar em çûn Çelkê Dal Edena man em dîsa vegeriyan hatin. Em dîsa vegeriyan hatin vî gundê ê Şêxan Tilhedes em hatin wê dera ya. Û piştî ku em hatin wê derayayê qismetê me hat cem vî misilmanî. Du salê me qediya û ne sax ket ne saxî jî qe emrê Xwedê ye. 15 sala kişand. Bar e 15 sala kişand û qey qismetê me jî qismetê me re çi heb jî çê dibe. Wan zarokana jî çêbû elhemdulillah. Eh. Xwedê piştî ve wefata wî hepek erdê me hebû hîn Hecî Zenedîn nefirotibû. Em pê îdare dibûn û hema nizam min jî min jî siv min jî kar dikir. Yanî min digot min ji xwe re ma te dî hem eda me re çi ji me re bê baş me re ji xwe re pê îdare dibe. E yanî werê bû werê derbas bû heya zarok mezin bû pê vê. Îja wan jin ê mezin bû pê vê îja Hecî Evdo me zewcan û dûr û mele bû û dûr û Hezenedîn bû. Werhasilî hawrê ê sonê Tehsîn bû me te dî nedî dî wekî Husên dî dibû Wejdîn bû. Yanî e ê sonê Tehsîn bû. Mîna ew şeş mehî bû bavê wî rehmet kir Tehsîn. Ê biçûk e. Êvar qediya derbas bû. Dinya qey diqede. Dibe sibe û dibe êvar. Mesel hingî me re teşqila dinyayê jî dikeve zemanê me re derê. Me me re dibê vaya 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 me re nizane. Zemanê me re çawa derhal derij. Ê Xwedê me de meselê wexta te dî mirin hepkî te dî tal û zarok hûrû bûn û wekana min ser we xwe pişt bû û piştî mezin bû pê vê yanî wexta mele meselen te dî hat girti çar pênc sala mesela di hepsê me wîya jî hepkî me wê çaxê jî me hepkî ez me eziyet dî wê çaxê jî mesela te dî digirtin ser me re em bird û wê dû hazirî me bi şev jî nobet dikir me ma kî ji me vaya çend sala te dî werê werê dewam kir. Heya me le derketê imkan ew bû yanî. Heya me le hat girtin û pê vê îca te dî me zanîbû. Ê mela jî wa çar pênc sal hat hevsê me em çû Mêrdîn û çû Urfa û çû Entabê û çû Edena werhasilî îca dîsa Xwedê Teala qismet kir me vegeriya elhemdê Xwedê ew jî baş bû Xwedê Teala zarokî wî jî debiran sê çar zarok bû me nekê em başqe bû ew jî başqe bû em jî başqe bû. Ê rojek me mesela yanî ana tiştê ku wek şixulê ku ji me tê em dikin mesela em sunetê xwe dikin em Qur'ana xwe dixwînin mesela em tizbîya dikişînin yanî werê ama Em werê werê derbas dibe. Îşê malê ez tiştêk bi min dibe ez dikim. Yanî hewek wek tu xwe ya nego ez hepkî bexçe jî ji min tê ez bexçe jî ber halê xwe çê dikim. Gorî halê xwe mere ne wek berê yî ha. Mere qeweta mere wek berê tune yî mere te dî mere werê zêde bike. Ez derve bûm ez hatim keçik li malê bû. Got wele anha polîs girtî ser me got gotî yê ka mele gotî sahibê vê malê kî yê got gotî ez im. Bê gotî ka mele got got wele nizanim. Gotî va em çûn hûn ji ku tînin hûn ê bînin. Hûn îro ji ku tînin hûn ê bînin. Ez hatim malê ji min got got wele hatinê ser me got girtin ser me hewşê gotî ka sahibê vê malê got gotî ez im. Gotî ka mele got got wele ez nizanim. Ez rabûm hema şimka xwe xiznikê xwe ez rabûm çû sûkê. Ez çûm sûkê mele li dikanê bûm. Dikana ku rê çûçik bû. Qadriya wî tolik bû. Neçûbû. Got îhtiyaca me ji mela tune got te dî tu li vê dera bi li vir bû. Neçûbû wê dera ya. Lawê apê wî li wir bû bavê Newzad Hesên. Li wir bû got ez çûm got mele got çim got wela hal mersele werî. Dibê mele hûn ji ku tînî hûn ê bînî. Ka îca hûn çer dikin te dî hûn zan. Min cî layê apê xwe got rab texsê min bibe tolik. Rabû bir tolik li wir danî û hat. Û hat êvana nesekinîn heya êvarê, heya piştî esir, heya ku wî dîtin, wî girtin, wî anîn. Anîn mala bavê Newzed, wî jî Newzed jî girt û na teha wê çax pêr negirt Xwedê zan na tema. Mehmûd bû, Fesîh bû, ew yanî mele wana giş bi hev re tedî. Bi hev re girtin. Wer hasilê girtin çûn birin Mêrdîn. Hema eşkenca wê çê qal dikirin zêde zêde hebû. Carek dijî mele maskekirî bû girtin ser mala me. Girtin ser mala me carekê bi şev girtin carekê bi ro girtin. Bi şev wexta hat Selîm bi wan re bû. Wextê bi şev hatin girtin ser me Selîm bi wan re bû. Li hundir gişî geriya tiştek nedî, li hewşê geriya tiştek nedî wer hatilî Selîm got ka qedehek av bidin min. Ê xanîkî tê tu nas got ka qedehek av bidin min qedeh tije av kir me anî got nedî. Got nedî min neday. Rabû min qedeha xwe danî û got nedî rabû. Li hundir gişî geriya li hewşê geriya tiştek nedî. Rabû çû. Çûn çend roj derbas bû min dî carekê dîsa bi ro bû. Mele jî wan re bû mele maskekirî bû wî nas nekir. Di nav wan de bûn wî nas nekir. Got, got siqnaq û niza çî û niza çî wer hasilî hat li hewşê gişî geriya heta efê heta li tuwaletê geriya got ka darekî bînin me ji min got ka darekî bînin. Mele got ji min got ka darekî bînin got kurmancî nepeyv. Got kurmancî nepeyv. Ê got nizane bi tirkî got ya te me em ê em ê jê re bêjin. Rabûm çû darekanî wer hasilî li hewşê gişe wî dara gişt tiştek jî nedît. Tiştek nedîtin ew jî çû. Ew jî derbas bû çû. Carek din jî ez ê çêleka min hebû, min çêleka xwe sibê min çêleka xwe min ê derxista min ê bibira cemala min ê bibira nav nav erda. Ez ha bi rêv dike çikek li min qelibî got got xaltîkê min got çi yadê got bi Xwedê zê bihata mala we tê derza Quranê bida me û va em li vê dira li hev qelibî. Ê min got keçika min daha mal bê de rûnê. Min got li vir rûnê ez ê derza bi te bidedim. Wextê bavê wan sax bû karîbû hebkî Hat qezê ji me em tev hev dikin hat bê dere qezê sê heb Elî Bêtikanî Hecî Evdo û Mele û Hecenedîn ser serê hev bûn. Sê heb Elî Bêtikanî Mele dey nekir û Hecenedîn dey nekir got zê li malê Quranê rê wan bidim. Û Hecî Evdo got er got xulqê bavê min teng got ez nikarim cem wî te dî bixwînim. Îca wexta ne li mal baya zaten sürekli li mal bû. Wextê ne li mal ba min ders dida wan. Zaroka her du bûn û wextê li mal baya te dî wî dida wan. Îja keçikê got xaltîkê ez hatim min ê derza min tey derza min bida min got tahan keçikan li vê de rûnê. Me rûnişt min derza keçikê sê cara di ber re çûm ez vegeriyam malê gi zarokê me kes ma tune wê çaxê Mehmûdê Fatî me ji cîranê me bû. Kala û zarok wele girtin ser me û got giş birin. Giştik biribûn. Wê giş biribûn. Û carekê şevekê jî sê ro roj serê rojiyê bû. Sê ro rojî derbas bûbû. Ê min jî cizya min hebû min cizya xwe dixwend. Min cizya xwe dixwend min dîl derî xistin. Teqînek hat, gurmînek hat û min dî deriyê hewşa me lê xist. Deriyê hewşa me lê xist cenedîn hundir bû. Deriyê hewşê lê xist ez tev Qur'ana xwe çûm. Ez tev Qur'ana xwe çûm min derî vekir got kîn got em got ka cenedîn navê wî zanîbû. Got ka cenedîn cenedîn min got val malê yî. Min rabû tev Quranê derî ji wan vekir û hat. Hatin hundir zarok raketî bû ê Hecî Ebdol li mala me bû. Giş raketî bû giş rakirin ser niga û wan ereme kirin û hundir giş ereme kirin û dev jê kirin. Wer hasilî rabû got em ê Zenedîn bibin. Rojî bû got em ê Zenedîn bibin. Ê min got de hûn zanin. Min got got em ê bibin min got de Allaha emanet. Min werê got got Allaha qurban olsun min got olsun. Ê polîsa ji min te ji min were got min got olsun. Û Xwedê rabû birin birin sibê heya nîrokî anîn anîn malê. Vegerandin. Carekê jî za deva çîk bêr hatibû girtin za çawer hasilî sê meha hepsê dima. Hema mele te dî mele pirrê tê me ewî sê meha tenê tê hepsê dima. Hema li vir bû ne mele ewliya hat girtin Mêrdîn bû. Piştî wê çû Urfa. Piştî wê çû wî sirgûn kirin ha. Piştî wê çû Entabê, piştî wê çû Edena. Ji Edena vegeriya. Eh. Wextê qismetê însana derdikeve, derdikeve wextê din li ku bijî wê her wê deraya. Ez carna diçûm hewsê min ji me ler dibûm got mele got min got înan bikim got înan bikim. Hîç bera dilê te ne bi ser zaroka bi di aliyê te dî mesel di aliyê mesel xwarinê bi aliyê çeka bi aliyê çi bi yanî min got hîç bera dilê te misterîh bi yanî tiştê înkanê me digeyê min got em texsîr nakin. Him mala bavê wê jî him mere jî û qediya çû. Derbas bû elhamdulillah. Dedê min ji ser got du mehê me xanî me bavê wan rehmet kir îca zarok hûrû bû ez wer bi wan ve bûm. Ez hîç neçûm cem kesekî, neçûm cem cîranekî, neçûm cem kesekî hîç. Û li wir jî li gund jî bawer bike em diçûn cem hev. Ne wek te dî anha bû. Cîranek mala Seydaloyê de rabû, mala tiyê min li wir bû, mala cîran hebûn. Me re dadgeriya cem hev. Wexta firseta me re çêbe, îmkanê me re çêbe me re dadgeriya cem hev. Û li vê dera hingî ez meşgûl bûm, hingî ez bi zaroka ve bûm, hingî ez tenê bûm, ew jî hûrik bû û ez wer bi wan ve bû, ez neçûm derekê jî. Ez yanî îmkanê min tune bû. Derê îmkanê min tune. Carna min diçû pembiyê vana diçînî, min bi xêra xwe alî wan dikir. Bawer bike ê kê bijî mere anha yanî mere mere bêjî mere newêrê jî sana nek mere newêrê yanî di qeydê dibê wexta mere tişkî ji wan dibê bê em berê zanin dibê em berê zanin ma çi hewcî hûn ji me re bêjin dibê em her her tiştî jî em zanin yanî ne hewcî hûn ji me re bêjin werên ên ha werên hemen cewaba xwe didin îca mere ji wan re çi bêjî yanî bawer bike li senayê jî hema keskî cîranê me xweşkî tune bûn û vay vay em hatin vê dira jî cîran tune ne yanî werê. Û ê min jî hingî ez zaroka û meşgûl û û tenê û yanî ez hîç neçûm cem cîrana. Ez îmkanê min tune bû, firseta min tune bû ez nikarî biçama cem cîrana. Ê heyra wela me li hat girtin em her dişem, her dişem, her dişem ez ê biçama Mêrdîn. Her dişem. Wexta hinek mir bihata, bihata û nehata jî min zanîbû. Êdî min zanî min zanîbû. Îca piştî ji Mêrdîn sirgûn kirin çû Urfa. Îca em diçûn mele digo digo vê dira dûr ketî îca hûn eziyet tê dibînin hûn tê heya vê dira îca min jêr digo min digo mele ma me bira nedî digo me xêre te vir jî dî ma çi pê me va me bira jî dî e. Îca çû Entabê çû Entabê go hîn dûrtir ket go hîn hûn ezetê eziyetê dibînin. Ê ereba me tune bû me aya Yusufê zavê xwe ya ahina me jê diçin wexta gorişê em diçûn wê dera. Îca go vê dira hîn dûrtir ket go hûn eziyetê dibînin tabê dibînin go min got tişt pê nayê me bira xêrê kirî. Ma her tiştê ji bo Xwedê beraqîlê kiriya min got me mexsed min were dikir ji bo te min got ma me vir jî nedîtibû me bi xêra te vir jî dî ma me ji ku vira dîtibû. Yanî wer hesilî çû Adana çû Adana carkê ez û Hecî Zenedîn çû em çûn em ketin erebê erebe bi rê niza teker teqiya niza çawa bû çilo bû em deh deqa em gêrî man em deh deqa gêrî man em çûn ber cêgê em kimlikê xwe teslîm bikin got hûn dereng hatin em we derbas nakin em ji vir çûn heta Adana got me derbas nakin. Ya Rebî ya Hecî ber wan geriya Cenedîn ber wan geriya kur û nekir dest. Xwedê li ser min min nizanî min lê bigot te min digot min digot min digot sana qurban olsin. Min digot hema me derbas ke heye em eware bûne em ji ku hatine deh deqe got hûn kêrî deh deqe hatine em we derbas nakin. Bi Xwedê niza hema me hingê em ber wan geriya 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 axirê me derbas kir. Ya got şevê çaxê niza nîv saet bû çi bû yanî de ew jî li ber şibaka got heya me re sewal dikir vir di wê de. Diqediya. Înşallah em ji her tiştî şukur dikin û em tiştêk me dî û derbas bû jî tiştêk ji bo Xwedê be em jê ne aciz in. Tiştêk ji bo Xwedê be. Em jê ne aciz in û çawa derbas bû elhamdulillah. Qediya. Zarokiya me jî wele me eziyet dî ji bo diya me tune bû me eziyet dî. Ê bine zarokê me bi erê bav tune bû. Hema zarokê bav û dê ne wek hev in. Hîç bav û dê nabû wek hev. Yanî hîç kesî nikle keskî xweşkî mesela nizanîbû zarokê min yetam. Hîç dirbê yetama wan nedikir. Te dênek zarok wa xwe feqîrokî dikin, werê xwe mez dikin, xwe wa dikin, xwe dikin. Ê biçûk awanî ku bû digot digot çir mele mele te dî hîn xort bûye. Hîn neçûbû eskerî azan dida. Îca digot çir mele pantora li xwe dikir digot ez ê ji xwe bikim. Çek mekê te dî werê qetiyayê û ê kim filan bê me li xwe nedikir. Zarokê min hîç dirbê yetama bi wan nedikir. Subhanallah yanî werê bûn. Erê wela em her daîm sebir dikin û şukur dikin hemdê Xwedê Xwedê Teala çi gotî ew Xwedê Teala heye wî ji her derê jî heye muheqeq.